We qet merak kiriye ku biyoloji çi avantaj daye jinan û çi avantaj daye mêran? Biyoloji ariyekî serdest nake. Ew ji jinan û mêran re avantajên cuda dide. Jin bi giştî li hemberî nexweşiyan persivekî parastinê ya bêhêztir nîşan didin. Her wiha li gelek welatên cîhanê ji mêran dirêjtir dijin. Hin lêkolîn nîşan didin ku jin di çalakiyên ku hevcedariya efora dirêj dikin de dikarin avantajdar bin. Jin dikarin li hemberwestanê bêtir berxwedar bin. Mêr jî bi bandora hormona testosteronê ew dikarin hêzekî fîzîkiya bilindtir hilberînin û di laşê mêran da bi giştî masûlke bêtir henin. Her wiha asta hemoglobînê di mêran da bi giştî bilindtir e. Ji ber vê yekê dikarin oksîjenê bêtir bigihînin masûlkeyan û di hin warên performansa fîzîkî da avantaj bistînin ve em ji bîr nekin ku van cudahiyan navînî nîşan didin. Gelek jin dikarin ji gelek mêran bêhêztir bin, her wiha gelek mêr jî dikarin ji gelek jinan berxwedar bin. Bi kurtasî xweza du celeb laş afirandine û ji her yekê re hêz û taybetmendiyên cuda daye.